Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema awa xweş be bînerên hêja bernameyeke din her wiha bernameyeke ku hê jî Di germa Qamişloyê de li germa peyvê digere. Li wir hewl dide li xwe bipirse, li xwe bigere û xwe bibîne û di çarçeweya peyva kurdî de hindek asoyên nû pêşkêş bike. Mêvana me ya vê bernameyê çîroknivîsa me yî kurd ya erebînivîs Wezna Hamid e. Bi navê we û bi navê xwe bi xêrhatineke pir germ bi xêr hatî Wezna ser sera ser çavan. Sax mamoste bi xêr hatiye. Gelekî spas û em ê beriya her tiştî ji bo ku wisa em pencereyê vekin û em derbasî dinya û cîhana Wezna Hamid bibin ya nivîskariyê. Tişta ku ez dixwazim bibêjim, tu çawa rehet bî tê wisa bipeyivî. Ji bo ku em karibin wisa bernameyê bi awayekî hêsan û xweş lê kûr em bigihînin dawî. Qet dudil neb. Ev peyv erebî ye, ev kurdî ye, ev gîha, ev negîha. Di peyivînê de, di vê hevpeyvîna me de xwe wisa rehet çi hat bîra te, kîjan ziman be, xwe ska yanî tu bi amazîxî jî bipeyivî ne problem e. Wezna Hamid kînga dest bi nivîsandinê dike? Fermo. Destpêka min nivîsandinê. Nivîsandina a nivîsandin a te raştî qelemê te gotî ev nivîsandinê û ev bi navê Wezna Hamid dest pê dike. Berî her tiştî ez spaziya te gelek dikim mamoste Ehmed Huseynî û spas ji qenatê Ronahê re û ji hemî kesê ana amade ne li qenatê dixwazim vî bernameyê bi dengekî sûretekî xweş bigihînin milet û Bîdayatê me belkî wezna Hamid dinivîsand heta berî caxwer çêbe bibe dinyayê. Ev tesîr li ruhê me hebû. Cana ez difikirim ino ruh ruh wezna Hamid dinivîsand kana yektub qebl berî ez bêm vê dinyayê. Leno însanê nivîskar di nerîna min de ji zemanekî dûr di Ev ruh pêr heye. Heta girêk ji xwe re dibî nikaribe binivîsî. Fe ji biçûkaniya min de min dixwest ez binivîsînim. Min li çîrokê pîrka xwe gudarî dikirin, min çîrokê diya xwe gudarî dikirin. Ebtalê wan daîmen la yuqherûn, daîmen xêr munteser e ser şer. Fe ez gelekî muteessir bûm van çîrokan, min dixwest ez jî binivîsim, ez jî bêjim. Ê wan çîrokê wan Mewrûs bû ji folklorê kurdî. Fe min dixwest ez jî tiştekî binivîsînim ji ê wan çêtir ya betelê çîrokan min ji ê wan xurtir bi. Fe eveya bi min re xuliqî û bi min re ma di hundirê wezna di salên biçûkaniyê de bû. Salê biçûkaniyê de yanî gelekî pir xweş bû Ustad Ehmed tu jî û ez jî û belkî yanî gelek gelek ji ê ana li me gudarî dikin. Xweş bû ku em zarok bûn em di xew re diçûn ber çîrokê diya xwe û pîrka xwe û ebtalî wanî xweş ew xêra întisar dikir daîma li ser şer. Fe min dixwest ez binivîsînim, min dixwest wesîlak tabîr li cem min hebe ji biçûkaniyê de, min nizanîbû. Ew xwestina a wesîlê kînga wilo dest pê kir baweriya te de? Ez nadekirînim, rubema la etedekker, rubema qeble ma en tuxleq wezne Hamid, rubema ruh yektib qebl cesed. Yanî zû de ez heta nazekirî bêşkengî min dest pê kiriye. Fedaîmen heta di medreseyê de ji çûkaniya min di mada erebî, mada te em di welatekî ereba de ne erebî xwendî medreseyê wê em diçûn. Fe di mada tebîr de di mada erebî de ez mutefewq bûm. Xas tebîr înşaî pir elametê bilind min tê danîn û pir ez tê de serbest bûm. Ez jê netirsiyam ji vê hisa. Înşa tabîra înşayî ebeden. Îlle di riyadiyat de ez keslam bûm. Min pir jê fêm nedikir di riyadiyat de. Ema di tabîr de fe di tabîr de ev tabîra înşayî ki didan ber me di sifûf li dunya de ê çûkanî de fe ev ya çi ruhekî çîrokvanî bi min dixuliqand ino xeyal ez binivîs min bi serbestî min dinivîsand. Piştî wê çûkaniya min de heta aneka belkî tesîr teb'an heta ana tesîrê li şexsiya min dike li çîrokê min dike li ew alam ewca'ê hindirê wezna ha min dike gund ez ji çêbû ez çêbûna min di dinyayê de hatime dinyê li Kerbetilî gundê Kerbetilî temamen li cem Dirbêsiyê. Fe Kerbetilî tevî ez biçûk jê Me bavê min bar kiriye û jî çûye li Hisça rûniştî. Welakin daîmen dihisim ino ruhek heye min tiştî li Kerbetilî tevî ku wê nedîtibû jî yanî. Çend salî bû wexta tu ji wir derketî? Ez destê diya xwe bûm, zarok bûm heta enenî la etezekker yanî şey min Kerbetilî. A di de Dirbêsî. Lê behsa Kerbetilî dihat kirin. Daîmen sîletul wesl daîmen di orta me û Kerbetilî de bû çengî jin bava min ew jî dayika min di dayî û pir me rehma Xwedê li me jî hez dikir fe daîmen em ji gund qut nedibûn çengî bavanê wê li Kerbetilî bû. Hûn diçûn û dihatin. Em diçûn û dihatin yek. A a da jî Dirbêsî suretekî gundîtiyê dida, suretekî eşîrtiyê besatetê dida fe tesîra wê jî gelekî li me hebû. Sînce Xelîl Axa. Çûn û hatina min Sînceqê ma kalkê min tesîr ew neqebê wê, ew bexçê wê, ew bîrê wê tesîra wê gelekî li tekwîna sûretekî xweşik teb'an û îdafê Kerbetilî îdafe Dirbasî gundî gundiyê wek gundê wekî di tesîr gelekî sûretekî gelekî xweşik folklor, çîrok, tebîrî, cemalî sûretekî gelekî xweşik da wezn Hamid gi întilaq bibe binivîsîne. Xisûsen besateta gi mewcûd li gunda. Besateta mewcûd û efiyeta mewcûd li gunda pir tesîr li min kir gi ez çîrokvan bim. Çima çîrokvan wilo çima mesela ne şiir bû, ne em bêjin şano yan mesreh bû, ne em bêjin roman bû. Wisa çîrok çima çîrok? Destpêk ha mebest. Destpêka wî de. Min xwe didî ku di çîrokê de ez karim bêtir tebîr bikim. Rubema ê şair karibe bêtir di şiirê xwe de ew şiir dibîne bêtir nêzîkî mewhîba wî yê, ew efkarî wî yê, ew tebîra bixwaze dengê xwe ew tiştekê bigihîne. Yanî destpêkê te şiir nenivîsand? Min şiir ez ana jî dinivîsînim wela tiştekî. Destpêk na ez dixwazim wek kêlîkê destpêkê ew gavên pêşî. Destpêkê xewatir bê me yusemma xewatir bê dinivîsand min îhtîfaz ji xwe ji wezna re pê dikir û ana jî qesaîdnî min hene ez îhtîfazê ji wezna re pê dikim ez dibînim ino ez nikarim wek ez çîrokvan im û ez romana jî di romanî min hene ez dinivîsînim ez nikarim wek wan belkî têd xurt bim ew wek dibê yanî ew ehlê şiir ehlê wê hene yanî Ez dikarim şair bim û çîrokvan bim û roman na binivîsînim. Fehlê şiir hene yanî. Bes qesaîdên li cem me ana hene ji xwe re îhtîfazê. Lê wexta ku te dest pê kir û te xwe tirh kir wek çîroknivîs ne wek şair yanî destpêka belavkirina berhemekê, maddakê ku meselen bi nisbetî te îbdaî û te dest pê kiriye û te nivîsandiye û tê belav bike. Yan jî ne şert e belavkirin, mirov dikare ji yekî re bixwîne jî. Wa min ev tişt nivîsandiye. Hêdî hêdî em bibêjin yanî rola pênûsê û kaxezê dest pê dikin di wê wextê de. Ewa berhema a herî pêşî a ku hat nivîsandin çi bû? Helbest bû yan çîrok bû? Çîrok bû. A ku bêj te navê xwe li bin danî te got ev a wezna Hamid e. Çîrok bû. Tê bîra te çi çîrok bû? Ah, wez gelekî jê hez dikim. Çîrok bû înwanê wê Zilm û Ebî. Zilm û ebî. Zilm û ebî. Fe û ez gelek tesîr bûm meşhedekî min dît. Sitfa elciyekî bûm ced yanî min ino ez tesîr bûm bi meşhedekî ino bav min dît zilm li zarokek xwe biçûçik dikir yanî emrî wî pir biçûk bû. Fe cî ez lê min sual kir ji bo çi cîranê wan bûn got ev bav gelek zalim e. Got ana pîreka yanî jina wî, hevala jiyana wî yanî heger rokê ji li malê mehkê ne li malê. Ev zarok tenê xwedî dibin, ew ji xwe re xwarinê çêdikin, ew xwedî. Tevî diya wan ne li malê jî zilmê bav li wan dikin. Fe çîroka wan ji min gotin cîrana yanî cîranê. Aha bi dev ji te re gotin. Dev gotin. Gotin ser zulma wî. Ez wan nas nakim tefasîlê wî. Erê rewşa wan çawa ye çilo ye? Bi şekil am ser zulma vî bavî vî mêrî jinê re ez pir tesîr bûm. Fe ez hatim malê min nivîsand. Unwanê mubaşereten danî zulma bî. Min nivîsand Ustad Ehmed El Huseynî yanî ez ji te re bêjim çend kaxet min avêtin ê spî ji ber hêsirê xwe belkî Dibêje wezna gelek bû. Yanî here min çend kelîme dinivîsandin, setrek dinivîsand, dixeyiland min ji ber hêsirê min şil dibûm wê davêt. Min dixeyiland ino çilo bav zalim bi li vê derecê ino dê zarok bi meha bê dê bimînin û biçûk in ew sewra xwe bikin meselen û bê dê radikevin. Tevî vîya wî di vê feraxa dê de bav zilmê dike. Tê bîra te yanî yan Em bên tu di kîja sefê de bûyî yan jî tu çend salî bûyî wê çaxê? Na ne ne gelekî zû de yî. Ne gelekî zû de yî. Ewel çîrok bû bes ne gelekî zû de yî. Ez teban nayê bîra min bes ne gelekî zû de yî. Me ew çîrok bir jî hevalnî xwe re. Min bir min got hûn ê lê binerin min çîrokek nivîsandî. Di dilê min dikele. Ez dixwazim ez binivîsînim. Ewel çîrok ewel mewlûd e. Bi şeklekî resmî ji wezna Hamid re. Allah yerhemu Doktor Mahmûd Brahîm Başa bû. Ew jî pir yanî museqefekî pir guhdar bû û pir Ew ê pêşî bû te jêr xwend. Ev çîroka min Zulmu Ebî. Ew ê Doktor Mahmûd Îbrahîm Başa û Listad Qaso Rîwaî Kurdî marûf Ebdulbaqî Yûsif. Fe mirê wan da min ji wan re xwend keniyan got gerek weznat wê îade bike leno hinek lê vegere lê vegere îadet elkîtabe carek û didûsê leno hinek jêr lazim û bi îtîbar te ewil tê dinivîsîn ev çîrok. Ji wan re got Doktor Mehmûd Allah yerhemo taban çû rehmetê xwe. Û carek dijî û carek dijî Doktor Mehmûd dît min jê re got ez piştî cem wan rabûm heqas tê negaştim nivîsandî min ji wan re got na ez nan îade nakim. Got ji bo çi? Min got ev wezna Hamid e leno nizanim çi xwe hêsirê min lê ketî ez ebeden îade nakim. Heta welew taban kêmasî wê hebin wê ji min jêhatîtir hen û ez bidayatê xwe de min bes tevî kêmasiyê wê gerek bera milet îhsasê min bixwînin nisbet ji vê çîrokê re. Ebeden min xist kitêba xwe ya ewil îzdara min ya ewil û min wê neguherî. Te berî kitêbê te belav kir ew çîrok? Min kitêb min çîrok bela kir. Fe yanî di înternet min bela kir û wek mesela ereb dibêjin estexil hadî fursa yanî ez gelekî şukra li Ustad Hisên Ehmed dikim. Yanî ew jî yanî ew di bidayatê min de elektronî gelekî li Piştgirî dikir û taban li cambê gelek nivîskar çi jin çi zilam gelekî sekinî. Ez gelekî şukra wî jî dikim yanî. Fe di înternetê de min bela kir û di cerîda jî dihat belakirin. Bes piştî wê heta ez muqteni bûm ke qenaa ke qenaak wezîfî ino ez îade bikim nivîsandinê ez ê xweştir binivîsînim ji zilma bî. Bes na îhsasê min ê ewil tê de bû. Min nexwest ez biguherim wek wê hişt û yanî. Ana got li wê vegere. Got li wê çîrokê veger ana îro ro piştî vê tecrûbê. Piştî wan salên ku derbas bûne tê biguherî ya na tişkî tê de? Na. Wek te ji wan got te got ez naguherim. Wek ez naguherim. Leno dizanê. Hinekî serhişkî tê tune vaye. Ustad Ehmed ewel çîrok bû. Tihsî taban çîrok giş rihê katib tê de ye. Teteluatê katib rihê wî tê de ye. Heta ku dinivîsîne efkarî wî ne nerîna wî ye. Bes ev çîroka ewilgî min nivîsand ez gelekî serhişk bûm tê dik ino tevî kêmasiyê wê ez ê wê daxim gerek milet bixwîne îhsasê min dixwîne leno a ewil bû ino pir ez aciz im. Wezna piştî gi derket ez dixwazim piştî gi derket eyn zilm ebî a tu dibêje em bêjin çawa hat yanî em bibêjin dan û stendin em jê bêjin reaksiyon yan bertekî yan jî mewqif jê çi bû? Li gor te dî em bêjin dan û stendina te ê ji te re digotin ê ji te re dinivîsandin. Ew çawa bû? Yanî tu lê germ bû, tu lê sar bû? Na ez lê germ bûm. Min ev çîrok li Merkez Seqafî li Qamişlo li vir bi zat. Te xwend? Min xwend berî çend salan. Mehrecan bû. Mehrejana şiir û qisa bû. Ez niha dekirînim kîjan sal bû. Gelek cemûr gelek rûniştî bû. Taban mehrecan bû. Min ev çîrok rahiştê min xwend bi ceraa. Ew çîrok tenê te xwend? Bê ez bixeyrînim. Heta ku min li ber cemûr, li ber mikrofonê xwend jî ez giriyam. Piştî ku ez ser mesreh daketim, ser Dikê. Daketim. Hineka ê ji cemhûr û museqefnî baş bûn jî û şuera bûn heta ji derva Hisça jî hatibûn. Heta yekî ereb bû Idlibî bû ala me eteqid eno zû zû de bû. Ji min got ya wezna Hamid lîş xelêtînî ebkî yanî bi ey heq. Çima te hişt ez bigirîm? Heya te xelas kir ez baş giriyam û cemhûr gelek tesîr bû bi xwendin û bi çîrokê. Û heta li ser enternêt heger telîqata bibînin sefhatê enternêt de telîqat nî pir xweş li ser hatine û yekê şandiyê ji li ji derve li Ewropa dieyş teban ew ereb e ji Iraqê ye şandiyê gotiye wezna weke inne nî te min nivîsandî di vir de yanî. Tecrübe xelkê. Ev destpêka min bû. Û teban bû dafea gelek mezin min istimrar kir û min nivîsand. Car di îhsas û ruh û teteluat û nerîneyê katib di her nivîsandinê wî de ne û mewaqifê katib ji heyatê di her nivîsandinê wî de ne. Fe min istimrar kir û elhemdulillah yanî ana 5 zaratê me hene. Û em bibêjin di em ê vegerin wê çaxê. Heme ên em bibêjin wê wextê ha piştî em bibêjin çîrok derket û kêfa te bibêjin ji helwestê der û dor û piştgirî û lêgermkirin û hewldanan bibêjin êdî wezna Hamd jî dikeve çarçeweya ku vay çîrok belav kir û çîrokê dixwîne û xelk jî em bêjin tefaulê bi çîrokê re dikin. Hin hene meselen wisa dixwestin wê riyê bibirin. Meselen te bişkînin, rexne bikin, te pê biêşînin. Tiştekî wisa hebû di jiyana te de a destpêkê? Di destpêkê Tedî carinan bêjin wilo tedî bê zikreşî û hesûdî û nizam çû vir di wê tiştin wilo hebûn, derbas bûn bi te re. Di destpêkê de hebûn. Yanî ne wilo bi giştî ha, ne bê ne filan keso bêvan keso îşe me ji wan Na na ez nava ez jî ez nabêjim ez ya ez îhtîrama wan jî tebhan digirim ev jî tebîrek wan Na na mebesta me ez dixwazim halê fêhm bikim ka çawa bû. Ez carekê faciîm li ser enternêtê nivîsandiye hineka taban êmê neqid gibenna bi tişte gelekî xweş girhê me re bilfiil ruhekî riyadî bi di her mecalê heyatê de. Yanî kêmasiyê me re hene û me re li ber disekine û me re cê vedigere û wek ereb dibêjin ricû'an lil-xeta fedîle û okê yanî û heta çîrok ekîd ez miyê bil miyê wek min Wek heta gelek çîrokvan û gelek kutab belkî sed di sedî de ez nikarim îtîqam bikim ez raziya vî miletî giştikî bikim yanî. Fe di bidayetê yanî ez ne gelekî eredîm ji neqdê re bilakis yanî heger li ser enternetê li sefhatê enternetê dihê binere li mecelata li cerîda li ruesa tehrîr pir alemê ji çîrokê wezna hez kirin ew ji wezna hez kirin dirya çîrokê wê re. Hinek hindik bûn ê xwestin min bişkînin bes ji wan derneketim îhtîrama vê ne ne heta min îhtîrama wan girt ino ev hesûdî ji bo çi ye yanî min îhtîrama wê hesûdiyê girt jê vegerin wê nexweşiyê wek nexweşiyekê mualece ji xwe re bikin û lê xwe vegerin yanî ez qîzek jinek kurd im yanî Ez çîrokvan im, romana dinivîsînim, dest neh pê kiriye. Yanî gerek hûn alîkar bin, ew neqdî me ne ev ne carih bin yanî. Hinek. Fe hindek hebûn. Fe ez facîm li ser înternetê hineka neşir kiriye meqalek Wezna Hamid Împaratoriya Elel Celîd. Fe ez pir keniyam û heta min xwest ez xwediyê nas bikim taban min navekî mistear jî derxistibû. Min xwediyê wê nas nekir bi kî û va wezna Hamid istimrar kir yanî leyse împaratorî alel celîl. Hin cara wezna hin cara wisa piştî nivîsandinê çîrokek ku dido mecmûa ku dido û em bêjin beşdarbûn û li vir imsiya ku der û îş hin cara wisa te re derbas bî mesela tu ji xwe re wisa tenê mayî te ji xwe gotî xwesika min nenivîsanda. Wilo poşmanî tişkî wisa te re derbas bûye? Na. Derbas nebûye? Na ez ana ji te re dibêm na negên we ser televîzyonê me ez ji te re bêjim na. Bes ced na. Yanî ew marûf e li ser me ino mucamele heta ji mir ez ji xwe re mucamelê nakim. Û ez dibînim quwetek, quwetek mezin e. Û ev hevalê min nêzîkî heta min şexsî nas dikin. Quwetek mezin e ez bixelitim, ez bi fedahet ez bêm ez xelitîm wa kir gerek ma nekir. Li ber wî şa. Li ber kê ez xelitîm. Gerek ma nekiribaya û ez xwe neqid dikim û bilfîl ez xelitîm û ez xwe nibînim jî. Lîş ene xelitit yanî ji bo çi? Gerek mewdû bêtir min dîrase kiriba, bêtir xutwat bêtir. Bes bi mir derbas nebû êno xweza min nenivîsanda na. Yanî xwezka min nivîsand. Leno يعني رسالاك رسالاك الى الاخر الى المسؤولين لعل انه وزنا كارب حلولنا قال لك يعني كس ناردين ج مشاكل ناردين خصوصا انساني متشرد اي فقير اي متسول اي مهمش دي دنيا ديك جيوان تني اتمنى انه دنگ مسؤولين هبل دنگي مقداري دورده دورده em bibêjin ew xelk ji alîkî be. Kerbetilî û Dirbêsiyê û Sinceqê ji alîkê ve, derdor, civat, êş, gul, xewn, derd. Heta nî kîjan astê em bêjin mistewê yan jî bu'd di çîrokên wezna Hamid de hazir in, amade ne. Yanî ew zakîra te behs nekir destpêkê giş. Bes piştî nivîsandinê û piştî em bibêjin berfirehkirina em bêjin ber berên te diya yê zat ki mero berfireh dike piştî ki berfireh bû mecmûa ku di do û sisê çap bûn ew zakîre li ku ma di çîroka de. Ji ber êm yanî min mecmûa giş nexwendine ji bo wê ez dipirsim belkî temaşevan jî meselen ji gelek cîhan e min hinek çîrok xwendine. Bes bi giştî Kerbetilî, Dirbêsiyê min behs kir Sinceq û ew dinya, dor, êş, tişta ki te bihîst, zilm ebî, bi hezara zilm ebî hene, ew li ku man? Mewcûd in. Daîmen mewcûd in di zakîra min de. Yanî berî fetrakê ez Amûdê re derbas bûm. Taban îro ez tê re derbas bûm. فدائما بلكي ذكريات نيج انه موجودن موجودن ولكن بيكون مشغول لحظاتنا دوان ذكريات هن هيك دد آليك بس دائما موجود مثلا انه تأثيرا مالتها فزعمو دير درباس بوم صدقا ماموستا از Çetigiriyê me jî neyne ana vê vê halê de. Ê. لانه طفولتام هاني بيراما سينجق نقبي وي بساطة Xelkê Nûro dilpak, paqij, sade, nazik, xweşik. Pîrka me anî bîra min. Ez giriyam. Leno Ya hemû tişt li wir dimîne, zakîreyê, tiştên xweş e. Piştî ca jiyan jî. Leno hezekînim. وقتي بيركام كانت تمدني بنقود عندما كنت أحل ضيف عليها. بخلفين vê meselê. Mecmûa pêşî li ku çap bû? Berhema pêşîn. Li Şamê. Kîja salê bû? Tê bîra te ya na? Nayê bîra. Nayê bîra te. Bi çi navê yê çi bû? Sefîr el-Qîtar. Sefîr? El-Qîtar. Û piştî ku mecmûe yan jî berhem derket. Îca me aniha tiştekî ne çîrokek e û ne înternêt e, berhem e, pirtûk e, navê wê heye, navê nivîskar heye û belav dibe. Û bi awayekî ne tenê li Hesîça belav dibe. Li Şamê derket ne? Yan? Şamê bele. Şamê û resmî derket. Tamam. E. Îca belav dibe yanî derbasî cîhana nivîskariya Sûriyeyê giştî jî dibe. Nabe em bêjin çîrokek wezna Hamid keçekî yan jinekî ji Hesîçayê. Wê çaxê mewqif çi bû, helwest çi bû? Danûstendina bi kitêbê re çawa bû? Bi mecmûeyê re mebesta min. Ji milet yani. Ji nuqada, ji rojnamegeriyê, ji xelkê, ji dosta, ji hevala, wesatê êgê yanî muhtem bi vê meselê em wilo bibêjin. Yanî carinan bêjin hinek berhemekê çap dikin dikarin nema çap bikin bişkin yanî. Û hinek jî çap dikin lê germ dibin. Yanî rewşa te çawa bû piştî çapkirinê? Piştî Sefîr el-Qîtar wextê îzdar bû ewel kitêb ji min neat el-efû Tedayat min el-Zakîre ewel kitab. A herî Tedayat min el-Zakîre. Tedayat min el-Zakîre ewel kitab. Ew li Şamê bû ew jî. Ew jî li Şamê bû Sefîr el-Qîtar jî li Şamê bû. Kîjan weşanxane bû? Dar Neşir. Dar Neşir. A Tedayat ha. Her du jî li nefsa Dar Neşir me çap kirin. Ustad Yusuf el Cehmanî ew ji min re çap kir metbaa wî û ez gelekî şukra wî jî dikim lano gelekî ew jî alîkar bû min re. Yanî min wezna Hamid dît no her bi ku der re alîkarî pê re hebû. Min nedît derî di wecihê min digirtin. Elhamdulillah ava meyza gelekî yanî baş bû. Belê belê. Îca mesela me behsa berhema her du mecmûeyên ku pêşî derketin. Eger tedaîyat bî yanî sefîl qîtar be. Min dixwest wisa bi awayekî yanî ji ber ku êm em ne li vir bûn wê çaxê min dixwest yanî bi giştî jî mirov tê bigihêj ka çawa em bibêjin danûstendina pê re. Eger neqid be, rexne be, heger derdor be, heger dost bin, heval bin, der çawa bû di baweriya te de tesîra wê? Her du kitêb jî a ewil tedayat min el-Zakîre taban Şamê tebû bû û Sefîr el-Qîtar jî nefsa metbeê Ustad Yusuf el-Cehmanî cem min tebe kir. Her du kitêb jî yanî elhemdulillah ekîd yanî wê kêmasî hebin ew ê neqil ser hebin bes qebûlek gelekî baş ser hebû eger tu li înternêt binerijî menşûr e yanî êk qîrae jê re çêkirin li ser nivîsan li ser çîrokê wê êk mewcûd orte di her du kitêban de muhtewayatê wê. Fe yanî gelek kitabê mezin tenawula çîrokê van her du kitêba kirin û qîraak xwe jê re çêkirin heta ji Iraqê El Qas wel Riwaî Yusuf El Şemerî. Em bêjin hat nivîsandin. Gelek ser wî hat nivîsandin. Bes wezna îca te xwe çawa mesen xwend di wê wextê de. Em bêjin yek dest pê dike û derbarî berhemê, kitêbê, nivîsandin û der û îş yek dikarin bêjin gelekî wek mesela dibêjin bi kurmancî bê bitir bibe. Te xwe çawa li ber werdigirt ji bo kesayetiya xwe, şexsiyeta xwe, em bêjin her îbdaa xwe ji dest bernede û em bêjin yanî ew terazî heye wezna xwe winda neke. Hergê me ser înternetê dixwend ino vay katibekî ji Mexrib. Katibek ji Mexrib ez gelek şukra wî jî dikim Mihemed Gelaf katibekî Mexribî ye. Ino ser tenawula kitêba wezna Hamid kiriye û çîrokek çîrokek wê ji ji înternetê û li ser qîraak çêkiriye. Û ji min dixwaze ku ez jê re kitêbê wereqî bişînim. Belkî lezzetayê bêtir be yanî tenawulayê. Wextê îsfaceyê me no ji Mexrib dinivîsîne ji Iraq, Kurdê Sûrî heta Ereb, Ereb yê Bexdad gelekî ji ser nivîsandin. Kêfa min gelekî dihat û bi nefs el weqt ez hezîn bûm. Leno min hisiya min û barê min girantir bû. Ew çê dibû? Barê min girantir bû. Gerek bêtir ez ber wezna bisekinim. Mesuliyet e. Mesuliyak mezin e. Mesuliyak pir mezin e. Nek ino ez texî dibûm. Ebeden ez texî nebûm. Bes bileks temamen ez hisiyam ino lazim bêtir ez ber çîroka bisekinim, lazim bêtir ez karibim binivîsînim, bêtir ez yanî xwe pêş xînim, xwe xurtir bi xwe bigihînim. El axir qedayê qedayê muhemmeşîna bêtir karibim terh bikim. Ustad Ehmed heger tu yanî çîrok ekîd yanî te xwendinek te tê negaşt tu tiştek nexwendibe bes tê bibînê yanî ez bêjim serî 80%. Hek ez nebêjim serî 190 çîrokê wezna Hamid daîmen tetenawel heyat el-muhemmeşîn wal-fuqera wal-muşerredîn û a zarokê biçûçik û birçîbûna wê û zilm û quma yanî çîrokê min giş di vî îtarî de ne. Fe wezna xelkê ji vî hawî hez kir, kutabê mezin wê tenawil kirin ji dewletê mezin. Ji bo çi tu bê lazim tu bê bû mesuliyat mezin lazim tu bêtir întaj bike tu bêtir binivîsîn bêtir îhsasê te xurt bibe bêtir tu nêzîkî miletê xwe bi miletê kesê reben yanî. Yani ew Van tenawula van kutabê mezin ji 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 kitabatê wezna Hamid re. Yani ez dawa bûm mehrejana Bexdad, Bexdad Asîma Thaqafa Al-Arabiya 2013. Yani bi quwe ez dawa bûm û li wê de. Pir yanî guhê dan me û pir îhtîmam kirin. Ez gelekî şukura giştika dikim li Bexdadê qeemîn alel mehrecan û exus bi zikr li Ustad Fewzî Etrûşî. Ez pir slavê me li Ustad Fewzî Etrûşî re hene le'enû gelek îhtîmam dam û ez li Bexdê û gelek qîmet ke katîbe û me tekrîm kirin kitêbek me belaş çap kirin yanî li wê de ez ez di nav kitabê ê Kitêbek din bû yanî ne hewdikê berê. Esecîn e ne esecîn ew jî mecmuak qisasî bû. Lano min zû dinivîsandiye bes min nikaribû tîbaa bikira ya ji ber pir biha bû tîbaa min nikaribû tîbaa bikira. Felce min li malê bû yanî fe tîbaa kirin ji min re mecanen yanî ez bûm ez di nav wan kitabê tekrîm Erê ew mesûlî bi xwe ewa ku tu behs dikî çî nih li ba te çêkir? Yanî ew piştî nav û piştî çapê û piştî naskirinê û piştî em bêjin nav û deng û belavkirin û nivîsandina derbarî berhemê, derbarî wezna Hamid êdî mirov çawa dikare xwe ragire li hemberî wê wek kesayetî, wek şexs, wek fikir, wek we'yî? Çi bi te çêbû ez dixwazim wana û. Ana ser îhsas min ana got ino herge ez dibî ez çûme recan Bexdad diwelî û Sûrî tê ke katîbak Sûrî min dawe kirin katîbak û ez çûm. Yanî îhsas taban kêfat te tê girt întajê semerat dara xwe bixwe. Darak te wê çand tîmarê bixwe a pir xweş e. Welakin yeqîn bik Ustad Ehmed daîmen yanî sed ji min re heyî ji meşairê gin û texî bibe. Yanî sed jê re heyî ino ji rê dernekeve. Ji rê dernekeve bisekin. Hîn mesuliyete pir giran û mezin e. Fe bêtir def da min ino ez întîlaq bibim bes tenê ne tenê li Sûrî û ez derkevim dewletnî dinê ez yanî munezemat û cemiyatê însanî hene û ez xelkê bibînim dîrasak heyata şiûba bikim derkevim ji derva Sûrî ne tenê bes ino el Sûrî bim. Heger wezna pirsek wisa bê kirin di çîroka Sûrî bi giştî de çimkî tu bi erebî dinivîsînî ne? 100% em bibêjin te Çîroknivîsîn û tecaribên çîroknivîsandinê li Sûriyeyê agahdar û xwendin. Baweriya te di kê em bibêjin wisa dikare tesîrek xwe di tecrubeya wezna Hamid heta ana hiştibe ji kitabên qisayê Sûrî? Wellahî min ez Yanî ne tesîr jî mirov dikare bêje meselen kî te dî carna behsa el eb ruhî dikin, behsa tişt miştê wisa dikin di edeb de. Tiştekî normal yanî ne tiştekî. Ez tim dibêjim taban yanî bi şekil am Sûrî yanî beledê min e û ez yanî wek dibê lê hatim dinyayê û lê xwedî dibim. بشكل عام القصة السورية جميلة جدا القصة السورية معروفة بين القاصين السوريين تأثيرات قصة السورية لما يمكن أشخاصها ez nikarim wan bi nav bikim ez nabêjim ولكن كنivîsandin بصراحة يعني تأثير مو بو û her munasebeyê de jî ez dibêjim يعني me hinek me qisa الواقعية الروسية xwend tesîr li min bû yani Ez naxwazim têkim tefas heta naxwazim têkim tefasilê wan hingî pir ez her munasebat min gotî û ez dibêjim yani ev ya. Bes kena vê qasên Sûrî ez îhtirama min ji gişt dikare ez nikarim hineka bêjim hineka ji bîr bikim. Na na ne ji bo wê ya. Mebesta min yani kêfa mirov ji hineka tê yani. Tesîr yani tesîr qisa Sûriye. Kêfa te bêtir ji kêr dihat wê çaxê dest bîdayat û dest pê. Ez navan nabêjim. Ê Sûrî. A taban ê Sûrî. Ez yanî belkî ez ez ji riwa dabûm min qaf qaf cî min nivîsand yanî Cezîrê de Cezîre Sûriye de ez ê vêya bêjim yanî taban ez vê gotinê dibêjim bi şehadetiya gelek kutaba û gelek miqada in wezna Hamid ji riwa da yê û raî de yê fî kitabet qaf qaf cîm û eger tu li kitêbên biner tu lê veger tê bibînê çi qeysî qaf qaf cîm hene. Tê de yanî ev çîrok tesîra wê gelekî ew jî yanî min dît newîyak baş e çîroka ez kar bim yanî fê. Mesela romanê çawa hat a rîwayê? Yani ew çi bû em bibêjin yani? Rîwaye yanî min dît ino di mewadî'nî min de ez tenawil dikim yani tenawil بعض المواضيع من الحياة من المجتمع من الفلكلور من الظلم من المحاكم والظلم محاكمة سواء دولتي بن ولا محاكمة تخص المرأة وجرائم الشرف وكشتين فوزنا درباسي تناولها فا مواضيع كشتكا درباسي. Min dî mewadî'ên hene tu nikare çîrok tenê têrayê nake. Fe divê tu têke fedayekî gelekî mezin. Rîwayê yanî nivîsan. Elmen êno çîrok dimîne Hezkirina min jê re yanî gelek ez çîrokê hez dikim heta yanî ez radihêjim qelemê ji bo ku ez binivîsînim ez diricifim. Ez diricifim wekeenenî emam el hebîb. Wextê yek deri liqayê dergisiya xwe û dergisiyê xwe çiqasî çiqasî hevir e çiqasî çiqo tevlihev dibe çiqasî diricife di çavê xwe de belkî ew kamil mukemmel e. Bes ew di çavê xwe de dihise êno diricifî yanî. Sidqen Ustad Ehmed ez radihêjim qelemê derim çîrokê binivîsînim le êno qissa hî hebîbit Wezna Hamid. Heyê wezna kewinand. Ez û wê gelekî dostê hev dûn. Ez û wê gelekî ji hev fêm dikin ke mewace. Roman jî wilo nake rîwayet. Rîwayet jî werê dike welakin dimîne el qissa hiye tahiye ala Wezna Hamid. واتمنى dikim طبعا مش اول جي يعني انا احتراما مش ادباء قشتكار وقش اساتذه واساتذه منن يعني انه هنا كان مثلا جو كتابة قاص وشاعر وروائي وصحفي و دائما وزن حامد التزام كر چیرۆک بام فاف هەردوو ڕۆمان هاتن لانه مواضيع وەک مشتر گوت ez derbasî her derê bûm her احداث و her مواضيع بديتناول چیرۆک tenê têram nekir. Wezna em bibêjin ana Cihê herî xweş ji bo te ji bo jiyanê kû de yî di vê cografya me de a Rojavayê Kurdistanê û em bêjin te behsa Dirbêsiyê kir, Sinceqê kir, Amûdê kir, Hesiça kir. Heger bên û bêjin em ê te bavêjin cihekî tu nema ji wir dileqitî her ku. Ji van ciya ha îşê em jê tune belkî cihekî din bijî ez nizanim. Sualek zehmet e. Leno ez bêm filan cî wê êdî ne ji min bixeyîde. Na çênabe divê tu cihekî hilbijêre. Rêzek cih li ber destê te ne ji ser dibêjin çênabe divê tu yekê hilbijêre. Wê ku be? Kerbetilî? Heger tu min bavê ciyekî tu bêje wezna Hamid tu jê dernakeve ebeden û eveya menfa te ebedî ye. أو نه منفعة طبعا بس ما يسمى بالمنفعة يعني لأنه منفعة نفس برشمكن منفعة جباري خلاص ما تتفرد فوزنا حامد وقتي منفاك جباري اختيار بك حتى برزاخ وبكيف وعشقاخ خوجي اختيار بك ويكربت الاختيار. Carna wisa bi ter çêbûye em bêjin navbeyna xwe û xwe dixa. Yanî xwe bi xwe bê em bibêjin munaqeşe bikin yan jî vir di wê de. Mesela nivîsandina bi kurdî hatî bîra te yan te ji xwe pirsî mesela çima ez bi kurdî nanivîsînim? Yanî piştî me em ê behsa pirsê bikin te ji xwe kiriye ya na yan bibêjin piştî ku di erebî de em bêjin pêş ve çû xelkê nas kir derbarî wê çap kitêb der îş te ev çîrok yekcarî ji bîra kir. Kurdî Ez gelekî fedîkar im ji zimanê dayikê. Na na ew fedîkarî ew tiştekî din e. Yani ez gelekî li ber sekinî me. Na ev ne sûcê me gişayî yani. Ne taban ne ne sûcê min e Ustad Ehmed û ne yê te yê dewleta erebî bûm ketin medarsê erebî. Na na sedî sed ma ana wexta min jî ji te re got destpêka bernameyê min got tu çawa rehet bî wisa bipeyîv. Ez fedîkar im di orta xwe nefsa xwe û nefsa xwe de û li ber zimanê dayikê. Eno gerek me Baş heta ew mumaresa dixta bû li ser miletê kurd û ino zima heta li medarsa çênabin bi kurdî biaxivin bipeyivin bi xwe bi hev re. Ne sûcê me bû em diketin medraseyê erebî me bi erebî nivîsand seqafeta me û giştik avê dewletê. Fe lazim bi şetel wesail ba em karîba xwe bielimanda zimanê dayikê. Ji bo navê ye ez dibêjim ez fedîkar im ber zimanê dayikê. Orta xwe û nefsa xwe de yani orta xwe wezna de. Yani ew em bêjin. Û ana ez gelekî yanî we'd dayî gelek nivîskar a ez we'd dikim ez teban ana nivîsanê kurdî ez zanim bixwînim îhtîmal wek îngilîzî tê wek frensî tê me xwendî yanî ez zanim ew kê bixwînim bes teban hinek mufredatnî kurdî hene ez jê fêm nakim bi çi mana wan e û ez we'd min da geleka nivîskara û dost û hevalê min eno ez ez ê bielimim zimanê dayikê bi şeklekî ceyîd cidden. Û heta min ji hevalên xwe re got jî keniyan min got Wezna Hamid pênc zaratê erebî kirin ez a şeşa çîrok ew jî ez dinivîsîm teban hîn giyandî nivî xelas nekirî heta ge şeş hebê dinê kurdî jî binivîsîm qey ez ê bimirim bes ile para kurdî jî tê hev. Û em bibêjin carna tu kurdî dixwînî Wezna? Ez dixwînim bêtir ji Cegerxwîn re. Ji Cegerxwîn re ji Seyda re ez muteethir im bi şerê wî ez jêr dixwînim. Ewel ev bi ruhê li şuara. Ew tu wê tamê jê digirî wexta tu dixwînî. Leno ez tamek gelekî xweş ino wek ez zanim Ustad Ehmed û tu zanî şairekî cerî cidden. Ceraet taban yanî wek dibê xenî an tehrîf Cegerxwîn kurdekî şairekî kurd selb. Îla zalik ino heta bevînî dinivîsîne bi ceger û bê tirs dinivîsîne fem ji vê cegera Cegerxwîn gelekî hez kir. Vê ceraeta wî. Fez Cegerdar e, wêrek e. Thirim pê ez dixwînim. Çi qewmî bin, kurdî bin, çi evînî bin ez gelekî. Wezna eleqa te çawa yî bi nivîskaran re, bi kitaban re? Yanî ê vir ha mebesta me. Rabûn, rûniştên, dan, stendên, munaqeşe. Eleqeta me. Yanî dizanî çima me ev pirs kir? Yanî. Sewalek şexsî. Na do pê, na do pêr bi rastî ji min re gotin ku ya ku her sê heb yanî bûn komek û kes guh nade kesî hevdû napeyivin. Yanî ji hevdû xeyîdîn. Wilo yanî ev sûret dan min. Ez hineka ditirsim bê na ne wilo ye, hinek jî bê na wilo ye. Ez nema dizanim çawa bû. Eleqeta min bi nivîskara re çi kurd bin û li ereb bin wek şaret Muawiye ye. Wek şaret Muawiye ye. Ê nehêle qut bibe. Îxtîlata min î pir pir bi kutaba tune ye rastî yanî. Yanî îxtîlata min bi giştik kutab in û gelek çûn û hatin gelek heye û eleqat nî gelekî heqa tune ye yanî bi wan re. Illa yanî kutab nî gelekî kêm eleqata min şexsî bi wan re heye û çûn û hatin heye bes bi şekil am yanî ez nikarim ji te bim eleqeta min bi kutaba re heye ez illa munasebak be. Munasebak be yanî Qis mehrecan be ew umsiyak be ew heta liqaek be ew cerîdak be. Kêfa te ji wan meselar tê em bibêjin meselen mehrecanên tiştên hevbeş yanî muşterek. Kêfa min gelekî jêr tê. Fe ez ê min yanî ez wextê eleqa min bi û deba erkê min ne ji bo kêmasiyê wan yanî ê me heyî na. Rewşa te. Fe e yimkin yanî meşaxilê heyatê û ez îhtîrama wan digirim û Ez ew jî îhtîrama min digirin bes xwedê şixul kar hebe em îtîsale telefonê me dikin em bi hev dûr Çixar mebesta min jî telefon jî di wê navberê de email jî û Giştik hene giştik hene bes ke eleqak şexsî îda tu ji min bipirsê ew çûn û hatina Kesî ji te re negotî meselen bêjin wela wezna em dixwazin çîrokê te wergerînin kurdî. Çîrokê min hat wergerandin. Yek jî mamoste Xemgîn Remo çîrokek min wergerandî. Li Iraqê we'd dan min kitêba min giştikî li Kurdistana Iraqê wê ji min re wergerînin. El Ustad ez gelekî silavê xwe jêr disînim dişînim Ustad Xeyrî Mamo û Li Kurdistana Başûr. Kurdistana Iraqê û li bavê Fatma ji min re wergerandiye. Li Amûdê. A û min hin kutab Erşek. Erşek geleka ji min re kutabê Kurd wergerandine Kurdî. Çîrok in. A çîrok in. Bes min dixwest û ev hêviyek min bû ji wan giştika êno kitêbê min bibin Kurdî. Kitêb giştik werger Berhem e. Kurdî. Kitêb giştik werger Kurdî. Fe muadek Ew qata ew daxwaz li ba te heyî wilo em dibêjin Kurd. Ez Kurd im, ez Kurd im û ez iftîxar dikim. Ez Kurd im û ez serbilind im. Ez serbilind im û ez iftîxar dikim bi kurdîtiya xwe cidden cidden yanî. Ew munaqeşe jî ravê we. Malbatek gelekî mala bavê mala gelek paqij in ji kurdiyetê ji muessînê yanî hereka kurdî ne ji muessînan e bes bes yanî ji muessîn dihatin cem wan heta ana û civînê xwe li cem wan çêdikirin çi zîba çi yanî heta ana ez kurdek quhem bes ne dem bê min ez bi kurdî nizanim. Erê ew jî em bêjin qederek e hêdî hêdî. Lê dîsa jî em bibêjin gerek hewldanên mesela a wergerandinê jî ew jî riyek e ku em bibêjin vegerin eslên xwe. Eslê xwe. Di enternet de sehafiyekî sehafiyê û muzîî qenatê Selam Ustad Ebdulkerîm Ilyasir. Ez ji kurê xwe ji wî cor dişînim ew ereb e teban erebê Bexdayî. Fe li ser min nivîsandiye fe dijminê nivîsandinê danî el katîbe el erebîye û a. Em gelek cara wisa dinivîsîn. Erê uca gelek xortê kurda di enternet dijî wî sekinîne ino wezna kurd çima te gotî ereb. Fe telefon ji min vekir îtîdar kir yanî. Li ser gelek nivîskarên kurd wisa dinivîsîn. Min ser cinsiyê gotî cinsiyata te bi îtîbar Sûrî. Belê belê ez pir kêfxweş bûm bê hevdîtinê. Bi rastî jî wezna wilo nizanim yanî ew bi xwe ne di bîra kesî de bû. Yanî yên bi xwe jî mesen wexta min li derve bûn me digot me tabûtê divegerin rojekê ji roja ya Amûdê ya Qamşlo cê me lê veşartana. Ê sutfa kulo çêbû vay li Qamişlê îca em bi hevdu hevpeyvîn û munaqeşe û tiştekî xerîb ji min re. Gelekî spas ji bo wî hatina te. Ez pir kêfxweş bûm û her bi navê nivîskara me ya kurd ya erebînivîs Wezna Hamid spasiyek pir germ bînerên hêja bi navê xwe, bi navê wê şevek pir xweş û xatirekî pir germ hetanî heftiya bê em dîsa hevdu bînin. Şeva we ya mayî xweş be. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.